ازدین کو 5 سال برج مدیا دا مردین کوچ کربون و چوبون آلمانیا نهاود گرن گند و باجدارن خو لگندن خو قصر و قوناغن گلک خوشک چید کن evder li medya da Mêrdînê gundê bacînê ye. Êzîdiyên ku 5 sal berêjverî koçê Ewropayê kiribûn vedigerin gundê xwe. Li gundê xwe qesr û qonaxên pir xuşik çê dikin. Her wiha li gund kafe û restoranek jî hatiye vekirin. İşte magome jikiş xorvekiş bû civatî. Jamêrê Bisilmana, Êzidiya Sûraniya ev ji Ewropa bên cîkê hal û xweş vekirî ew ê hevnaz bikin zarokê wan ji bo wê me ev cih çêkiriya. Evder bala herkesî dikişîne. O welatî ji bo dîtina vê derê tên gund. Nûl vê dişekirina ev Yezîdî vegerana welatê xwe deverke xweş vekirina em jî bi hevalê xwe re hatine vê derê xwarina wanekê pîza wanekê خوانا آنه که زاف خوش بو. ایرو اما حواله خو امج مدیاد هاتن گنده باجنه مدید لوی داره پیزا جیکک بکرنا گله کیفامو حواله ما هاتن. لگندن ها نیزی 5 هف قصر و قوناغین وی آوای هاتنه چه کرن.